پارێزەرên رێبەر عەبدەڵا ئۆجەلان ji bo pêkanîna hevdîtinê carekedin serî li aliyên peywendîdar dan. Ji parêzerên Boreya Hiqûqî ya sed salê Rezan Sarcar, Raziya Ozturk, Faiq Ozor Erol û Mezlûm Dînç ji bo pêkanîna hevdîtinê bi rêber a Pore serî li serdozgeriya Kumarî a Bursayê û Mudîriyeta Saziya Ceza û Infazê ya İmraliyê dan. Herwiha ji bo hersî girtiyên din yê li İmraliyê jî serlêdan hatin kirin. Tevî ku parêzerên rêber Apo li gorî yasayên dewleta Tirk her heftiyê du caran serlêdanê dikin lê daxwazê wan bêbersiv dimînin. Ji 25 adara sala 2021 û vir ve bi tuawayî agahî ji rêber Abdallah Öcalan nayên wergirtin. Hêzên parastina civakî ya Hesekê bi daxuyaniyekê tevlî pêngava azadiyê ya ji bo rêber Apo bûn û tekez kirin ku ew ê asta tekoşînê bilind bikin. Di daxuyaniya hêzên parastina civakî ya Hesekê de hate gotin ku em niha di dîrokeke hestiyara derbas dibin ku li seranserî cîhanê pêngavên azadiya rêber Apo beriz dibin. Herwiha hate diyarkirin ku azadiya rêber Apo azadiya tevahî gelaya û pêwîst e her kes tê bikoşe. Di beşekî din de hate gotin ku dewleta Tirk bi girankirina tecrîdê dixwaze vîna gel bişkîne lê berxwedana hevpar planê wan vala derdixe. Hêzên parastina civakî ya Hesekê beşdarên pêngava azadiyê silav kir û beşdarên pêngava azadiyê bûn. فکر و فلسفه بر آپو دناوا گلاندی و به تایبت دهندری باکرو روشلاتی سوری دجی هاتی مشاندن اف حسکرین اف یکیتی اف هزاگ گشتک بونین یک گشتک به فکر و فلسفه بر آپویه جبوه جی نها اف دولتین قومپلوگر دخوازن ریل پیشیا و فکر و فلسفه بگرن و دخوازن نتوا دموکراتیک لوی درا بدن هلوشاندن و ریبری ما ریبر عبدالله اوجلان ام دخوازن داخویانی خود ام دبیجن ریبر عبدالله اوجلان ام دخوازن ریبری ما آزاد به جسد خود دنام مده جبرگو فکر و فلسفه‌وی دنام مده ام نها لسر دمشق و ام لسر وی فکر و فلسفه ریبر آپو نها با کروجلات سوریا بگشتی کارو خوات خودی که جبرگ فکر و فلسفه ریبر آپو فکر کی همو کس جی خودی دبینه همو کس مافی خودی دبینه همو کس کاری خوب خودی که یعنی براتیا گلاتی ده هر کسی الوی دراجیان ده که مافی خود جیانی ده وکو ثقافت او تی خصن دمشینه لورا دولت دنیای همو قومپلک سر ریبری نتوی ریبر عبدالله اوجلان ها چیکرین و کرین